Afganistanê Talîbanê piştî 20 salan paytexta Kabil bi dest xist. Piştî hêzên Talîbanê ket hundirê taxên derveyê Kabilê Serokkomer Eşref Ganî welat terk kir. A dest nîşankirin Eşref Ganî bi teyyarekê çû Tacikistanê. Ganî di hesabê xwe yê Facebookê de wiha îfade kir. Ez îroj bi hilbijartinê gelek zor û bi zehmet de rûbirû mam. Ger ez li welêt bimama wê Kabil hilweşiya. Talîban wata ket hundirê navenda bajêr rastî tu berxwedanekê nehat û koşka Serokkomartiyê hilda bin kontrola xwe. Talîbanê du koşka Serokkomartî de beyan da û got li ser paytext Kabil û welêt bûnin hakim. Di beyana ku li ser navê Talîbanê hat kirin, Kabil bi zorê nehat girtin bi aşîtane bi dest xistin. Berdevkê Talîbanê Zebîullah Mücahid piştî hêzên hikûmatê ji Kabilê vekşiyan avahiyên dewletê hildan bin kontrola xwe. Mücahid di beyana xwe de wiha got, me jî xwestibû em bîna û avahiyên dewletê bê şer û pevçûn têxin bin kontrola xwe. Mücahid di berdewamiya beyana xwe de wiha got, wê li bajêr ewlehiyê pêk bînin. Her wiha îfade kir wê nekevin nav malên sivîlan û zirarê nedin tu kesî. Ji aliyê din ve piştî Talîbanê Kabil bi dest xist, hinek kes çûn malê xwe. Hinek kes jî ji bo welêt ter bikin çû bala firgehan û ji welêt birevin. Gelek kes çû ber bankayan û pereyên xwe kişandin. Li Sînor û hudûdê Pakistanê jî tevgeriya hebû. İranê ji bo kesên ku ji Efxanistanê direvin di Sînor de kampên konan vedan. Wekî tê zanîn hemû Sînorên welêt dibin kontrola Talîbanê de ye.